Emer êvara te baş li şerê derdora Kobanê sebaret wê çi zanyarî cem te hene kerem ke bi taybetî bo ew Eyn Îsê ku îro dîsa hinek nûçe hebûn li ser wê hatibûne belavkirin. Kerem ke Emer. Belê êvar baş Sîma ji doh de şer li du cihan diqewime her du jî li başûrê Kobanê başûrê rojhilatê Kobanê di bajarokê Eyn Îsê de. Doh DAIŞ ji doh de hewl dike ku bi Eyn Îsê têxe bin kontrola xwe gelek grûpên xwe dişinîgê li şerekî taş tê re diqewime tavê Kîrîkê. Şervanên YPG û hêzên Volkana Firat di hundir bajarokê Eyn Îsê de ne û DAIŞ jî di nav hev de ne. Şerê kolanan diqewime. Her wiha balafirên şerê yên hevpeymaniyên navdewletî jî berdewam bombebaran dike bajarokê Eyn Îsê, çeperên DAIŞ'ê yên ew cihên ku girtî grûpên wan ketîne. Li gorî jêderên nêzîkî Volkana Firat yên fermî ji me re dibêjin ku ew rewş nêzîk bin kontrolê keve metirsî tune ye. Ew grûpana cihên wan bêlî ne û diyar in û ew jî şer dikine û ya dibêjin wê nêzîk dîsa têkeve bin kontrola wan bi temamî û dibêjin ku hejmareke mezin ji çekdarên DAIŞ'ê di hundirê bajarê Eyn Îsê de û bajaroka Eyn Îsê de û derdora wî hatine kuştin. Her wiha doh êvarê li aliyê Çemê Ferat ji derdora Pira Qereqozax gundê Geydere mecbelat li wir heye ziste ye li başûrî rêya Rodkoye nêzîkî Qereqozax. Bi wê derê jî êrîşeke mezin DAIŞ'ê êrîş kiribû ji aliyê çatereya Sirînê ve ji aliyê bajarokê Sirînê ve hejmareke mezin bi çekdarên xwe. Ew êrîşa wan saeta berdewam kir ta destê vê sirahê ew jî têk çû ew ti encam neda tenê ziyanî dîtin DAIŞ'ê çû. Ev ê Eyn Îsê jî me got hîn şer berdewam e li hemberê bajarokê Eyn Îsê. Belê gelek spas Emer Kalo nûçegiyanê me bû ku ew jî li nav Kobanê bi me re bû.